Qeyrana darayî ji bilî barê jiyana xelkê lawaz kiriye buhayê hin serpêçiyan ku ji layê hikûmetê ve hatine destnîşankirin zêdekirîne. Yek ji wan serpêçiyên bûye cihê dilgiraniya xelkê qeza Amêdiyê bi giştî û nahya Şêladizê bi taybetî sizayên serpêçiyên hatin û çûnê ne. Ji wana jî lezatiya çûna trompêlê. Beşek ji hewlatiyan dibêjin, Lê cîhanê hemiye nîne yasayek serpêçiya lezatiyê biketin ev ca çend bît hin bihête sizadan. Ez yekî şo kesim, ez çûme Duhokê hatim du camil komêrê de şêstê ve 120 kevne ez ser seyra me. Belkî xidanekî biçite Duhokê bi 10,000 biçite Duhokê. Çîto tête ve îhtimale 70,000 digehenê. 10,000 tune 60,000 komêrê ne. Meselê danana kamîra û hatin û çûnê û şofêr serpêçê diketin yanî ne ya meqûl e meselen tu li sur'a çendê biçî hind xorame bît û yan heger zêdetir jî bît zêdetir xorame bîtin. Dibêtin yanî barudoxê xelkî li berçav wergirin taybet ev zurufê em tê de meselen qeyran e. Parêzerek jî derbareyî ewê yasayê wiha dibêje. Di yasaya hatinûçûnê de yasaya jimare 86 a sala 2004ê ku milheqekê li gel vê yasayê madê 27 ê taban ji vî milheqî tev feqera şeş e eger ez ê xelet nem birga şeş dibêjîtin her gaveka serpêçiyeke ji van serpêçiyê hate kirin 30,000 dînara dê şofêr hête xuramekirin. Êk ji wan serpêçiya ev e eger ew lezatî ya yasayê destnîşankirî ji wê lezatiyê zêdetir biçîtin taban bê destnîşankirin Ku meselen bêjit heger lezadî hindek bîtin dê hindek xoramê detin. Wa înema bi şikilekê mutleqî hatî. Heger hindek rênma derket bin bêjîn ji wezareta navxwe nabîtin ev rênmaya hevdij bin li gel yasayê. Her sizayekî hebîtin debît yasayek li perlemanê wî welatî derketbîtin û hatbîte hemwarkirin da ku bête cîbecîkirin û bibîte yasaka fermî. Lê li Herêma Kurdistanê çi yasayên bi wî corî nederketîne ku serpêçiya lezatiya trombêlê çend bît, bi wê hejmara lezatiyê bihête sizadan. Niyat Oremariyên RT, Qeza Amêdiyê.